Bismillahirrahmanirrahim. Ez de biraz sonra Bilurban Ahmet'le şey edeceğiz. Biraz Muşlu Bilurbanlara, kaval çalanlara ders vereceğiz. Güzel mi? Müzika vî milletê, ev zimanê herîrî, meqamê wî gere neyên xira kir. Dostek min bilûrvanê me yê Qereçdaxê ku li Îranê firset bîn bilûrek qamîşê yekî ji xwe re yekî ji wir re jî bînim. Bilûrvan jî hele bu bizim muştekî böyle yanî mînanî ku here xwe li kerê bisoxîne meqamê me yê koçerî tev xira dikir mîna wî keşka xelatê ku dibê were dê lo were dê lo ew honake bi navê popê û ewê kilamê daweta lawo pîrek nabe dêl pîrek ana ye dayîk e ev ziman zimanê cizîrî ye ê herîrî ye ê feqiyê teyran e Ê Qadirê Koyî ye, ê Pîremerdê Lafî ye. Ji bo wî zimanê ye ku ewqas di kilama ewkê de ku dibêje hay gidî Xeydokê, ji bona Xeydokê be 300 mêrê eşîr çû. Ne 300 û ne 300 hezar û milyona însanê me çûn. Ewqa qetliam û şerê Geliyê Zîla de baba dinivîsîne di wî kitêba me Îbreta Dunê de ka 15 hezar e ka 25 hezar e 35 hezar e hereka Şêx Seîd de bi xirakirina wan gundê Licê û e kîjan qetliamê bêyî çend in li her çar perçeyê welat ewqa bedel hatiye dayîn ji bo vî zimanê gerek muzîka wî bilûra wî xirab nebe. Ji wî bavê te carna ders de bilûrvana jî. Hate ez hêrs dibim li hunermendê Kurd kurok mîna Şivan Perwer ew kê çê bikin dimege rast. Eh çend deqe ye? Bir. Ha Seydayê Yekta re Şivan re se selam dişînim. Bir wiha îro jî ders bime bilûrê canê jî siyasî axim. Pismamê min Selahattin Demirtaş xweş xwe ew kiriye. Partî ku bikeve destê Kurda Çepê Tirka hey ji navê ew bin ez ê Mînanê Şivan Perwer, Seydayê Yekta, nivîskarê nivîskarê hêja dixwazim bibînim bibim parlamenter. Kaç deqe oldu? İki. Ha iki de bire iki buçuk dakika be. Ê Mînanê Qasim Firat dostê min kurê Seydayê Şehlirza Efendî dostê bav û kalê me dimilîne. Pismamê min in. Mala Şêx Seîd Efendî dimilîne. Eh Abdulîlah tu re bir û dere weca na ji te niza Xalidî ye û nizanim em Seyîd in falan na em cîranê de bi hev re hatine. Eh yanî Bacilan û Hewraman û Dumilyan evana çegirdekî ewkî miletê Kurd û û xelkê Îranê ne rewşa xelkê Îranê ne na naxwazim ke me dîrokê çawa ku min hevalê wê rojê bê min li ser Dumilya û Zaza û ja miletê Zaza serî de programê dibêje.